Berê jin kole bûn, jin tune bûn, jin bindest bûn. Ana em bînin jinê me tu dibîne di her cî de, di saziya de, di meclisa de her di cê xwe girtine. Tu dibîne jinê me berê kê karîbû raşta sîleh û himber hevalê xort sîleh bavê ta piyê xwe û tê keta çemberê şer. Tu dibîne ê herî herî pêşketî hevalê me nî jin e. Rajin rext û sîlehê xwe çemberê şer de bi zilama re ne. Bes em ser jinê qebûl nakin. Îktadarî lê were em ê derkevin kolana de, em ê derkevin mesîra ji bona şideta ser jinê. Jin gelek tadarî lê hatiye û ser xwe îro ro jin ser xwe qebûl nake. Em piştgiriya jinê dikin, em ê derkevin kolana û mesîra û çi ji me bê xwestin jî em ê ji bona xatirê jinê em ê bikin. Û bi fikr û felsefa Serok Apo.